Li Anqerê tîmeke şanoyê bi navê Şanoya Sîmorg heye. Tîm ji neh kesan pêk tê û piraniya endamên vê jî xelkê Dêrsimê ne. Şanoya Sîmorg niha amadekariyê li ser yariyekê dike ku mijara vê jiyan û serhildana Seyîd Rizayê Dêrsimî ye. Ama Seyîd Riza'nın böyle hem. Em zêdetir li ser nakokiyên di navbera eşîran de sekinîn. Diyariyê de li hin deran Seyîd Riza hêrs dibe, li hin cihan bi kelecan daxive. Oynarken kim yerinde heyecanı var, kim yerinde siniri var. Ewladê Kerbelayî me, bêgunehî me. Eyib o, zulm o, cinayet o. Yariya şanoya du saetan dewam dike û ji destpêkê heta sêdaredanê bi berfirehî behsa jiyana Seyîd Riza, rêhevalên wî, serokên eşîrên vê demê û bi giştî dost û neyarên Seyîd Riza dike. Oynamaya çalıştığım karakter. Rola min ya Baro Hisên e. Ew kesekî nêzîkî Seyîd Riza ye û dostekî wî yî baş e. Zarîfe de Alî Şêr. Rola min jî Zarîfe Xanim e. Ew hevjîna Elî Şêr e. Jineke jîr, zane, tekoşer û zîrek e. Ew jî şer dike. Di yariyê de heman demê behsa rola berpirs û rayedarên hikûmeta Tirkiyê ya vê demê jî tê kirin. Benim oynadığım bu. Rola min a yekî ji berpirsên Komkujiya Dêrsimê ye. General Abdullah Akdokan serokê Firqeya 4 a Artêşê ye û di dema serhildanê de bi gazên kîmawî xelkê Dêrsimê kuştiye. Seyîd Rizayê Dêrsimî û kurê wî yê 16 salî Reşik Husên piştî serhildana Dêrsimê ya li dijî dewleta Tirkiyê weke serkirdeyên Tevgera Dêrsimê 15 Mijdara sala 1937ê hatibûn sêdaredan. Heta niha li ser jiyana Seyîd Riza û serhildana Dêrsimê gelek filmên dokumenterî, yariyên şanoyê hatine amadekirin û her wiha gelek belge û pirtûk jî hatine nivîsîn. Lê belê bawerî ev e ku heta niha jî ne jiyana Seyîd Riza û ne jî serhildana Dêrsimê bi temamî û duristî nehatiye gotin û vegotin. Şewket Erkî, Rûdaw, Enqere.